Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Pazdehê meha Şewalê ji sala 2000 û na ji hezara ji sala 1440 ê hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam ku hîjdehê meha Pûşberê yanî meha Hezîranê ji sala 2019 roja Sêşemê li gundê Xelîla ê girêdayê bi navçeya Kerboran bajarê Mêrdînê em vê dersa dixwînin ji sûretê En'am ayeta 19 heta 27 di Mala Muslim ê Mala Mezûra. Bismillahirrahmanirrahim Rabbê alemê wa kerem dike qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re yanî bipirse Eyyu şeyin ekberu şehadeten ji wan re bêje gelo ji alî şehdebûnê ve çi tişt diha meztir e? Yanî ji şahidîtiyê ve ku bibe şahid, şahidê mezin kî ye? Ji wan re bêje bipirse. Eyyu şeyin ekber Çi tişte daha meztir şehadeten ji hêla şahdebûnê ve? Ji hêla şahdebûnê ve tişta herî mezin çi ye? Ji wan bipirse û bersivê jî tu bide. Qulillahu Heger ew nebêjin jî tu bibêje bê Allah ê herî mezin ji alî şehadetê ve ji alî şahdebûnê ve ji şeha ku bibe şahid yê herî mezin kî ye? Allah e. Yanî Allah şahid e. Şahidê me yê herî mezin jî Allah e. Ji Allah meztir şahid nînin. Ji wê pê ve bersiv û cewab nînin. Qulillahu şehîdun beynî ve beynekum Ew Allah şahid e di navbera min û di navbera we de. Her çi qasî win li ser rastiya pêxemberiya min û şahdebûnê nedin jî, her çi qa win nabine şahid jî, Li ser rastiya min ku ez rast pêxemberê Xuda me, her çi qa hûn vê şahidebûnê nadin jî, Allah şahid e. Xuda şahideyiyê didê ku vaye ez pêxember im, ev şahideyî meztir e. Her çi qa hûn şahideyiyê nedin jî. Qulillahu şehîdun beynî ve beynekum. Em ji virî dem çi ji xwe re ders û îbret derxin heta vê dirê? Bê çawa van kafirê di heyamê pêxember de, di wexta pêxember de, di dema pêxember de aleyhissalatu vesselam van kafira înkara pêxembertiya wî dikirin, li ser pêxembertiya wî nedibûne şahid, şahdebûnî nedidan ku bê wela Muhammed heq pêxember e. Xwedê Teala goya Muhammed ji wa re bêje Allah şahid e di navbera min û we de. Ha êdî em jî behra xwe em jê derxin. Tişta ku êdî ev ayet ji me re dibêje, tu jî wexta ku tu ummeta pêxember, tu alimê îslamê, tu musliman, te jî te di riya Xuda de te xizmetek kir, te heqî te got, te ayetê Xuda te gotin, Te rastî te got û te ji batilî re te got batil, te ji kufrê re te got kufr, te ji zulmê re te got zulm, ev ne edalet e, ev zulm e, ev ne heqî ye, ev batil e, ev ne îslam e, ev kufr e. Wexta ku te ev tişt te anî ziman, her çiqas însanê derdora te, Mezin û serok û giregirê dinyayê, zengîn û pêşketiyê dinyayê te li virê biqulbênî jî. Nebe wela rast e xebera te ye jî, her çi qa wilo nebêjin jî vê ayetê bêne bîra xwe bê heyra bê Xwedê şahid bes e. Ji hêla şahideyiyê ve Allah herî mezin e. Yekê got ez ê pirseke zehf wenim lê. Belê kerem ka ew birayê me bê çi pirsa wî heya bila pirsa xwe bike. Pirsa xwe bila binivîsênê em ê înşallah bersivê bidin. Eno hevaltî jî ji we re şande gotî hevaltiyê qebûl kin. Ser çava me hevaltiyê jî em ê qebûl. Kî ji me re hevaltiyê bişênê? Kî bê bila bibe. Ez hevaltiyê qebûl dikim û kî bê ez jî jê re hevaltiyê dişênim. Yanî heskê bi çi hawayî bê bila bibe, şekl û şemalê wî çi bê bila bibe, fikra wî îslamî bê ne îslamî bê, misliman bê, kafir bê çi bê bila bibe, Ez hevaltiyê jê re dişênim û ew jî wextê ku bişênê ez qebûl dikim. Belê û çi pirsa wî heye bila bipirsê. Lê belê em hêvî dikin ji van hevalê xwe pirsê wan bila ji dil bin. Yanî bi rastî jî derdê wî elmandin e. Yanî heke xaya wî ku bê wela ez vî tiştî ez nizanim, ez meraq dikim, ez dixwazim ku ji min re were fehmê û biberzin ser sirazê çav. Lê wextê ku xaya wî tiştine din be, xaya wî ne samîmiyet be, ne ji ber elmandinê be, tiştine dinê bin, bi vî hawayî wextê ku em fêhm bikin ku xaya wî ev e, em bersiva wî jî em nadin, wextê xwe em pê re derbas nakin. Xaya wî ku bi rastî jî elmandin be em ê înşellah bersivê bidin. Kî dê bila bê, ne ser vî hevalê bêjin. Bey canlı yayında soru sormak istiyor. Belê eynî wilo. Bila bipirsê, bila binivîsênê. Ez dixwazim bila pirs, bila binivîsênê. Ehmed Semerqendiye navê. Tamam ser çava bila pirsa xwe binivîsênê em ê ha niha em ê înşela bibersivênê. Xweda jê razî be. Bila binivîsênê em ê bibersivîn înşela. Ku karibe bi kurdî binivîsênê em bêhtir kêfxweş dibin û wexta ku kurdî jî nizanibê bi tirkî bi çi zimanî binivîsênê bi tirkî jî bi erebî jî bê em em ê înşela bibersivênin lê ku kurdî bê bêhtir em ê kêfxweş bibin. Erê. Wa uhiye ileyye hazel Qur'an. Û ev Quran ji min re hatiye wehîkirin. Rabbê alemê ji min re wehî kiriye bi wasîta Cebraîl. Yanî ne min ji ber xwe ve gotiye, ne min nivîsandiye, ji xwe nivîsandin û xwendinê nizanim. Min ji ber xwe ve negotiye, kesî ji Allah pê ve, ji Rabbê alemê pê ve, ji riya wehiyê pê ve ji min re nehatiye gotin. Wa uhiye ileyye hazel Qur'anu, ev Quran ji min re hatiye wehîkirin ji bo çi? Liunzirakum, ji bo ku bi vê Quranê ez we hişyar bikim. Ey gelî ehlê Mekkehî! Naxwe Quran ji bo çi ye? Quran ji bo hişyarkirinê ye. Ka wê hişyar bike. Ji ezabê cehenemê hişyar bike. Enoyek dixwaze ku ew nake wer bikeve canlı yayınê de. Na bila qusirê nemezine ev hevalê me hê me dest bi sinetî me nekiriye. Em ana dersa Quranê dixwînin. Bi rastî bi ya ku di ber dersê de em halo dersa xwe jî em qut dikin ev jî bi rastî ne zehf dilê me bû lê em ji mecbûrî wêya jî dikin. Lê wekî dî em kesî din naxwazin têkevine li ser weşana zindî. Lewra em dixwazin ku dersa me kur û kurt bê. Wextê ku yekî dinê jî mêvanekî dinê jî em bê bila were li ser weşana zindî îdî wê ne bê îşê dersê, wê bê îşê guftûgoyê, wê bê îşê dûvdirêjbûnê. Bi rastî em jî niha ji vî îşî re me ne amade ne. Yanî di ser dersê de me ji vî îşî re ne amade ne. Mimkun be binivîsênê baş e, qenc e, em ê kêfxweş bibin. Halê hazir em ji wilo re ne miseîd in. Ha, ne ji ber tiştekî bila tiştekî din ev heval nebe ber dilê xwe. Belê. Wa uhiye ileyye hazel Qur'anu li unzirekum. Gelî ehlê Mekkeyê, gelî kafira, ev Quran ji min re hatiye wehîkirin ji bo ku ez we pê hişyar bikim. Yanî ez ji kufra we re bêjim hûn e kafir in. Ji batilî re ez bê batil. Heger hûn îmanê bi Rebbê alemê neyênin, hûn îmanê bi şerîeta Xuda, bi qanûna Xuda, bi kitaba Xuda neyênin, li pêşiya we ezabekî dijwar heye ku ezabê cehennemê ye. Li vê dinyayê jî dibe ku Xwedê Teala we bibe hilakê ezab bidê serê we. Naxwe Quran ji bo hişyariyê hatiye. Lê belê ev hişyarî heta çê bibe divê ku em jê fam bikin. Însanê ku em ji wan re dibêjin divê ku ji Quranê fam bikin. Ê tê rabe milyonek însan lev kom bike di televîzyonê de tê herê pêşberî wan a û tê Quranê bi dengekî xweş bixwînê û tu mana wê Quranê tu ji wan re nabêjê. Ew milet ji xwe jê fêm nake ji erebî û rastiya wê jî tu ji wan re nabêjê awa tamam ji xwendina wê jî molê guhdarî bike ew jî baş e xêr e. Lê belê gaye hişyarkirin e. Piştî ku ji wê xeletiya xwe hişyar nebe ew însanî li ser kufrê ye. Ew însanê ku li te guhdarî dike faîzê emel dike ji wê ayeta faîzê fêm nake. Ew însanê ku li vê Quranê guhdarî dike, bi îçkî û qumarê û faîzê emel dike, bi zinayê emel dike ji wê ji wan ayeta fêm nake. Ew pîrek a tazî ya ayeta tesetturê tijê re dixwînê jê fam nake. Ew mezin û serokê heger yanî ê ku îşekî dewletê di destê wî de heye bi qanûnê xeyrê îslamî emel dikin, Û di wir de ayeta ku dibê Înil hukmu îlla lillah ev ayet tê gotin bi erebî ew şexsê li pêşberî te fêm nake. Divê ku tu jê re bêje heyrik hakimiyet ji Allah tenê re ye. Ela lehul xelqu wel emru hişyar bin çêkirin jî û emirkirin û fermankirin jî a wî ye. Allahu yahkumu ma yurîd, Xuda çi bixwazî wî hukm û qerarî didê. We la yuşrîku fî hukmîhî aheden, kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Ê va ayeta di jê re dixwênê li hember wî serok û mezinî tu vê ayetê tu bi guhê wî nagirî, tu nakê guhê wî de, tu jê re nabêjî. Ê çênebû, te wî hişyar neke. Qanûnê xeyrê îslamî çêdike. Û ev ayet jê re tê xwendin bi erebî û fêm nake. Vê ayetê li nav serê wî bida, li nav çavê wî bixa. Weke bistekê di guhê wî re bike ku ji xwe û hişyar bibe ji wê xefleta xwe, ji wê riya xwe xelet ku hişyar be. Divê ku were gotin. Liunzîrekum bîhî ez we bi vê Quranê hişyar bikim û wemen belaga. Û çiqa ê ku ez we jî hişyar bikim û yê ku ev Quran gihiştiye wana. Ê ku ev Quran gihaye wa, yanî beleguhul Quranu çi însan çi cin, naxwe bi vê Quranê her însan divê ku were hişyarkirin. Einnekum leteşhedûne enne me'Allâhi âliheten uxrâ. Yanî çawa hûn dibine şahid, hûn çawa bawer dikin ku bi Allah re hinek îlahê din jî hene? Yanî evan kafira hebûna Allah ji xwe qebûl dikin, înkar nakin. Vêga muşrik înkara Rebbu'l-Alemîn, înkara Allah nakin. Allah qebûl dikin, bawer dikin, lê bi Allah re îlahine din jî şahdeyiyê ji wan re didin û qebûl dikin û bawer dikin. Yanî îlah, dibê Allah heye, lê bi Allah re jî hinek îlahê din hene. Yanî îlah kî ya? Ê ku emir li me bike, ê ku qanûn û nîzam û sîstema dênê ber me, ê ku li me ferman bike, ê ku em jê re serê xwe bitewênin, Ji xeynî Allah divê hineke din jî hene. Ha îlah mane wê ev e. Ne wilo ye, la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve ti îlahê din nînin. Yanî ji Allah pê ve yekî ku emir û fermana li me bike. Ji Allah pê ve yekî ku qanûn û nîzam û sîstema dêne ber me û berê hevsarê me bidê ser wê qanûn û nîzamê, em ti kesî qebûl nakin îllallah ji Allah pê ve. Yaw gelî kafira, hûn çawa dibine şahid ku bi Allah re hinek îlahê din hene? Weke niha, muşrikê Mekkehê, Firewnê Misrê, Nemrûd, avana hebûna Allah qebûl dikirin, lê belê ji miletê xwe re digotin em îlahê we ne. Yanî mana em îlahê we ne, yanî ez ê emir û fermana li we bikim, vî tiştî bike ya vî tiştî neke. Yanî xwe jî dikirine şirîkê Allah. Êdî însanê niha ê dinyayê, dewletê niha ê dinyayê bê 150 200 heb dewlet bê çi heye? Çi dewletê kafira ya Ewropayê bin, çi dewletê Rojhilata Navîn ê ku ji xwe ve got bê em misilman in, miletê wan. ji xwe ve gotibe em misilman in, ev bi xwe radibin baweriya xwe bi dînê demokrasiyê tênin, dînê demokrasiyê gotbêjê çi? Gotbê hakimiyet ji milet re ye. Yanî bila milet qerara xwe bide bê filan tiştî yan bê van tiştî. Ava milet xwe dike şirîkê Allah. Milet hemû bi hev re divê demokrasî, radibin bê demokrasî, rodibinin dibê demokrasî, birêve diçin bê demokrasî, rad rodibin demokrasî. Demokrasî çi ya? Hakimiyetê ji Allah distênê, di tişna de hakimiyetê didine Allah û di tişna de jî hakimiyetê didine milet, didine hinek însanê weke xwe, divê kerem kin hûn wekîlê me ji dêlva me ve qanûn û nîzama çêkin, tişna helal bikin, tişna heram bikin, tişna serbest bikin, tişna yasax bikin, bê cezayê filan tiştî ev e, yê bêvan tiştî ev e, ceza halo ye ne halo ye, filan tişt serbest, filan tişt yasax. Eva bi Allah re hinek şirîkê din çêdikin. Divê bila Allah emrên me jî bike, dilmêjkirinê de emir yê Allah e. Dilmêjê de di rojiyê de me ji Allah re îbadet bikin, lê di van tiştê din de qanûn û nîzama em çê bikin bê esil em in. Filan fayîz serbest, îçkî serbest, zina serbest, qumar serbest, çîplaqluq mutazîbûn serbest, mehkemeyê xeyrî îslamî serbest avane bê esil em in. Em ê qerara van bidin. Ya hûn çawa hûn bi Allah re hûn îlahine din çê dikin? Kafir bi xwe vê şadeyê didin. Îdî qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re, La eşhedû, ez ji vêya re şahdebûnê nadim. Ena ma şahidê vî îşî. Ez bi xwe nayême ser vê sendiqa demokrasiyê. Ez bi xwe têkilî vê seçima demokrasiyê nabim ku hakimiyetê ji Allah distênin û didine hinek însanê weke xwe. Ez bi xwe nabim şahid. Yani ez hazirî wir nabim. Şahid mana hazir. Ez bi devê xwe nabêjim, bi qelbê xwe vî tiştî bawer nakim û bi bedena xwe jî ez nayêm şahidî ser wê dirê nabim. Qul la eşhedû. Êna xwe bi Allah re îlahne dinê Ez qebûl nakim ku hebin. Ê naxwe, qul tu bibêje înnema huwe îlahun wahîd. Bibêje ew îlahekî bi tenê ye. Yanî ew bi tenê wê qanûn û nîzama ji me re bişênî. Ew bi tenê wê emir û ferman li ebdê xwe bike. Yaw ebdekî weke min wê çawa fermanên min bike, bê vî tiştî bike ya vî tiştî neke. Ancak ê ku ez çêkirima. Yê ku ez dilopek av ji ava bav û dê di malzaroka dê de ji tunebûnî ez çêkirima û wî çav û guh û ziman û qelb û ev tişt û av û xwarin û team daye min û wî ez sax kirima ew ê min birênê dîsa ew ê min sax bikê ya wekî ku wî ez çêkirima heqa ew fermana li min bikê ya yekî weke min Got tîk bê nikarê bê av îdare bikê, nikarê tîbûna xwe, nikarê gurçîbûna xwe, nikarê bi xewa xwe. Ya wê çawa hakimtiyê li min bikê? Wê çawa fermana li min bikê? Ez ê çawa wî bikime îlahê xwe? Ez ê bê kerem ka tu îlahê min, tu ji min re qanûn û nîzam û sîstema çêka bi riya demokrasiyê û ez wî bikime îlahê xwe. Ya ev çawa çêdibe ya? Qul tu bêje innema huwe îlahun wahîd, ew îlahekî bi tenê ye. Ve innenî berî'un mîmma tuşrîkûn. Ez î bêrî me, ez î dûr im ji van kesê ku hûn dikine şirîkê Allah. Mîmma ji wa tiştê tuşrîkûne me'hu hûn pê ne dikine şirîk. Ê niha Firewnê Misrê wî wextî çi dikir? Digot ya Mûsa, digot Rebbê te bila ezmanê îdare bike, îdarekirina ezmana dar û yanî stêrk, roj, heyv bibe û bêna, bike baran, bike berf, bike roj, bike şev, bike bi ro, ew destê Rebbê te de ye, lê îdarekirina bajarê Misrê di destê min de ye. Gava Firewn wilo digot, digot, Ji min pê ve ti îlahê we nîn in. Got, got, Ena Rabbukumul A'la, Ez Rabbê we yê herî berjor û bilind û mezin im. Mana wê çi bû? Ne digot yanî min we çêkiriye, min we xuliqandiye. Ne digot yanî ez rizqê we dime we, ez we sax dikim û dimirênim. Yanî mana wê ez ê emir û fermana li we bikim. Hûn ê viya qanûn û nîzamê min bikin. Ê niha jî dewletê dinyayê hemû qanûna Rabbil Alemîn ev Quran danîne. Rafê ser masê dana alîkî. û qanûn û nîzamê ku xwesteka dilê xwe ve anîne çêkirina û bi miletê xwe didina bicihkirin. Ez ji va şirîka zî bêrî me wilo bêjim. Ellezîne ateynahumul kîtab Avan Yehûdî Fillahê ku me kîtab daye wan. Me ji Yehûdiya re me Tewrat şiyandibû, me ji Fillaha re me Încîl şiyandibû. Avan kesa yarîfûnehu Muhammed nas dikin tevlî wesf û nîşanê wî yê ku me di kîtaba wî me di kîtaba wan de me di Tewrat û Încîlê de me gotibû. Avana hemû Muhammed nas dikin. Ti şek û şibha wan nîne ku Muhammed heq pêxemberê Allah e. Şek û şibha wan nebû. Zanibûn, wesf û nîşaneyê wî hê di kitêbê wan de nivîsandî bûn. Kema bê çawa ye'rifûne ebnâhum, bê çawa zarwê xwe nas dikin, eyn wilo Muhammed jî nas dikin ku heq pêxember e. Lê belê ellezîne xesîrû enfusehum, wanê ku xisar li nefsa xwe kirine, ji wan fillah û yehûdiya, ji wan ehlûkitêba, Fehum awana la yu'mînûne bîhî yaw digel ku wî nas dikin jî lê belê ê ku xisar li xwe kirina ew îmanê nayênin. Naxwe ji vê ayetê çi hate fêmkirin? Zanebûn tenê feydê nadê min. Ez zanim. Ê tu wê zanebûna xwe tu neyênê, tu neşixulênê, tu bi kar neyênê, tu bi cih neyênê, tu bi ya wê zanebûna xwe nekê, ew zanebûn tenê te xilas nake. Ya filan tiştê henê kafir e ne kafir e, ev rêya henê kufr e ne kufr e, em zanin. Ê te bêje bê kufr e, ya ne hewce em bêjin em zanin. Ev zanibûn tenê çênabê. Rastî ev e ne ev e, belê ev e. Ê te kerem ke bêje bê ev rastî ya, bêje bê ev heq e, ya ne hewce em bêjin. Em newêrin bêjin, ez zanim lê ez nabêjim. Ev zanebûn tenê feydê nadê. Divê ku ji heqiyê re were gotin heqî, ji batilî û zulm û kufrê re were gotin batil û zulm û kufr. Divê ku were gotin. Zanebûn tenê feydê nadê min. Ez zanim ku di vê telefona min de quntor hene. Şarza wê heye, batarya tijî ye. Ez zanim ku heye. Li îşekî min çêbû, ez negerim, li hevalê xwe negerim, ez neştexlim, ev zanebûn tenê wê min feydekê bidê min. Ez jî nexweş im. Ya ez zanim nexweşiya min jî çi ye û ez zanim dermanê min jî çi ye, filan îlac e, filan şirûb e, filan hebik e, filan geya ye. Ev geyayê henê dermanê nexweşiya min ez zanim. Ê ev zanebûn tenê. Ez zanim nexweşiya min çi ye û ez zanim dermanê nexweşiya min jî kîjan geya ye, kîjan derman e, ez wê jî zanim û ez mala xwe rûnim. Ez neçim wî geyayî, wî dermanî ez neşixulênim, ez nexwim. Ev zanebûn tenê yê min ji wê nexweşiyê xilas bike, wê min ji vê nexweşiyê rehet û şîfa bike yan na? Nake. Divê ku tu wê zanebûna xwe werê bişixulînî. Êdî ez vê ayetê zanim. Ez van ayet û hedîsa dizanim. Ez zanim ku ev rêya kufrê ye. Ez zanim ku ev riya heqiyê ye. Lê ez na ji kufrê re nabê kufr, ez ji batilî re nabê batil, ez ji îslamê re nabê heq. Ê ev zanebûn tenê te xilas nake. Wemen azlemu, ma kî daha zalimtir heye? Yanî ti zalimtir nînin ha ji vî kesî. Mîmmen ji vî kesê ku îftera alallahî kezîben, ew ê ku bêbextiya, derewa li ser Allah bike, yanî ê ku ne şirîk bin, yanî şirîka ra bê şirîkê Allah hene. Bê em jî şirîkê Xwedê ne. Şirîk ji Allah re hene. Va bêbextî li Xwedê kir. Yaw Allah qebûl qebûla şirîka nake. Wela yuşrîku fî hukmîhî aheden. Kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Bê çawa di çêkirina erd û asîmana de ti şirîkê wî nînin. Kesî arî wî lipek genim jî çê nekiriya. Kesî arî wî sîsikek çê nekiriya. Kesî arî wî mêşek. Pirtê mêşekê nexuliqandiya, nikarin bixuliqênî jî. Eynî wilo di hukimkirinê de jî, di emr û fermankirinê de jî, di qanûnçêkirinê de jî qîma wî nayê, kesî nake şirîkê xwe. Wa men azlemu, ma kî daha zalimtir heye min men ji wî kesê ku îftera Allahî kezîben, Got vira bêbextiya li Xwedê bike, got bê şirîkê Allah hene. Ew yan jî kezzebe bi ayatîhî. Yan jî ayetê Xwedê li virê biqulbênê yanî Quranê li virê biqulbênê. Haşa bê Quran virra, bê Quran têrî vî zemanî nayê. Quran ne kelamê Rebbil Alemîn a. Înnehu ev zalimtir ji vî zalimtir nînin. Naxwe zulma mezin çi ya? Weke ku Hezretî Luqman di sûreyê Luqman de ji kurê xwe re dibêje, Ya buneyya la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Ey kurkê min o, ji Allah re şirîka çêneka, lewra şirk zulma herî mezin e. Zulma herî mezin ev a. Belê, ez rabim ev telefona yekî ya, ez jê bistênim ev jî zulm a. Mesela telefon heqê wî bû, ez ji nav lepê wî derdixim, ev qedeh a wî ya, ez ji nav lepê wî derdixim, ez ji xwe re dibim. Ya na dime yekî din ava bû zulm. Yanî tişta ku heq heqê wî bû min jê stand, ne heqê filan kes e min da wî. Ha êdî ev bê çilo ev zulm a? Zulma ya herî mezin ku heqê îlahtiyê, heqê îbadet û taat, heqê qanûnçêkirinê ji Allah re ye, ji Rabbul Alemîn re ye, tu ji wî bistênê tu bidê yekî din. Tu bidê nefsa xwe yan tu bidê hineke din. Aleykum selam ve rahmetullah. Zulma herî mezin ev a. Êdê îdî însanê zalim jî we înnehu şanuha la yuflihu zalimun zalim ti carî îflah nabin, xilas nabin, kar û qezencê nakin hey di xisarê de nabin. Û dîsa ya Muhammed vê bi bîr bêne. We yewma wê roja nehşuruhum cemî'en em ê wa hemû wa kom bikin, em ê wa sax bikin, wa kom bikin û summa piştre neqûlu em ê bibêjin lillezîne eşrekû vayê ku şirîk ji me re çêkirina yanî hinek însan kirine şirîkê me gotina bila ev jî qanûn û nîzam û sîstema çêkin em ê ji wa re bêjin eyne şurekâukumüllezîne kuntum tez'umûn Kanî ew şirîkê wan şirîkê wê ku we zem dikir, we zem dikir, we ji ber xwe ve we digot şirîkê Allah in de bakin ewa bila were. Em ê ji warê wilo bêjin ê nika tişê nayê nînin. Sima piştre lem tekun fitnetuhum Ti fitna we yanî ti mazereta wan nîna îlla en qalû wê halo bêjin wellahî Rabbîna ma kunne muşrikîn. Wellahî ey Rabbê ma me şirîk çênekirin ê wilo bêjin. Me şirîk ji te re çênekirin. Êdî virajî. Êdî Xwe Teala dibêje ya Muhammed deka mêzêne unzur de mêzêne keyfe kezebû ala enfusihim. Çawa vana vir li nefsa xwe kir yanî xwe li virê qulibandin. Yanî we dinyayê de wek ku şirîkî Allah hene. We hineke din we dikine şirîk ji Rabbil Alemîn re. Wî de ana hûn dibê me şirîk çênekirine. Û we zalla anhum û winda dibê ji ber çavê wan ma kanû yefterûn ev îftîra û bêbextiya ku kirin yanî ew şirîkê ku ji Allah re çêkiribûn ew şirîk nayêne bi hewara wan ve nayên ti feydê nadine wan. Wa minhum qismek ji va kafira heye men yestemi'u îleyke tên li te guhdarî dikin wexta ku tu Quranê dixwînî tên li te guhdarî dikin. Yanî wilo meraq dikin. Yanî îmanê jî pê nayênin, ji eks û înada xwe pê bawer jî nakin, lê li xweşiya we hingî diçê tên te guhdarî dikin. Lê belê wecealna me gerandî ala qulûbihim ekinneten me li ser qelbê wan wek perdeyekê me gerandiya ku en la yefqehûhû îdî wê Quranê fêm nakin. We fî azanihim weqren û di guhê wa de kerîtî heye hes nakin yanî heskirina bi qebûlkirinê. Weke niha cana hevalê me û tiştna ji me hore dibêjê îdî ne li hesabê me hoye me ho xwe li kerîtî didênî. Ne guha me nakirin dengê wî tê ma. Deng tê ma lê belê ji bo ku li hesabê me nayê êdî em xwe em xwe ker dikin. Erê. Îdî ev kafir jî deng nabine xwe. We în yaraw kulle ayetin eger hemû ayeta jî bibînin dîsa la yu'mînû bîha yanî hemû qismekî kafira heye ayet û mucîzaya hemû bibînî jî dîsa îmanê baweriyê nayênin heta îza caûke wextê ku dêne cem te. Yucadîlûneke bi te re mucadele û miqersiyê dikin. Yeqûlûllezîne keferû, avanê kafir dibêjin dibê în haze îlla asatîrul ewwelîn, dibê avane çîrok û virrê berê ne. Yanî pêkenok û çîrok û û yanî tiştê berê ne. Belê. Wehum avan kafira yenhewne enhu Avan ehl kîtaba, avan kafira men'a însana ji vê motabaata pêxember dikin nahên ku xelk karên îmanê bi Muhammed bênin. We yen'ewne enhu û ew bi xwe jî jê dûr dikevin. Yanî nahên hinek însan pey Muhammed herin wê îftîra û bêbextiya li pêxember bikin û Quranê bikin. Men'a wa jê dikin û ew bi xwe jî jê dûr dikevin. Ev hinek dibêjin bê di derheqê Ebû Talib apê pêxember de, amê pêxember de hatiye. Yanî vî Ebû Talibî men'a ka însana ji eziyetdana biraziyê xwe dikir nedişt xelk werin zirarê bidine biraziyê wî Muhammed lê dîsa jî çi dikir îman bi Muhammed netanî. Yan weke va alimê Yehûdiya ji ber ku heqî diveşartin û kesê ku îdî bixwestane îmanê bênê îdî li wa dima sekin yan digo Avana piştî ku nayênin ê naxwe qey Muhammed ne pêxember e. Lê ev veşartina wana ne îmananîna va alimê Yehûdiya dibû sebebê ku însan jî îmanê neyênin ew jî wî şikilî jê dûr diketin. Ve în yuhlîkûne îlla enfusehum ji xwe pê ve ji nefsa xwe pê ve kesî dî nabine hilakê. Ve ma yeş'urûn lê belê haya wan jê nîne. Wî tiştî nizanin. Yanî zerarê xwe dikin lê pê nizanin. Welew tera, ya Muhammed ha xwezî te bidîtana, iz wuqîfû wexta ku têne sekinandin elen narî, ya Muhammed xwezî te bidîtana, wextê ku kafir li ser agir têne sekinandin û îdî feqalû dibêjin ya leytena, Hey xwezîka nuraddu em careke din hatibane vegerandin li dinyayê we la nukezzîbe bi ayatî Rabbîna û me ayetên Rabbê xwe li xurê nequlbandana û we nekûne mînel mu'minîn û em bûbane ji bawermendan. Yanî roja qiyametê wextê ku kafir li ser agir têne sekinandin vî tiştî dibêjin bê wey xwezî careke din em li dinyayê vegerabana Û me ayetê Rebbê xwe li virê nequlbandibana û me îman anîbana, em bûbana ji bawermendan. Ya Muhammed xwezî te ev kêlîka wa te dîtana bê çi haletekî zehmet e. Belê. Yanî got te dîtana tê tiştekî zaf ecêb û mezin tê bidîtana. Ey Rebbê alemê me ji riya Quranê me dûr neke. Amîn. Me ji riya şerîeta xwe yanî ji riya qanûna xwe, ji riya dînê xwe me dûr neke. Heqiyê bi heqî şanî me bike, heqiyê bi heqî şanî me bike û mutabaata li pey wê, çûndina li pey wê bike nesîb ji me re. Batilê jî bi batiltê nîşanî me bike û ji dûrketina wê, Dûrbûna ji wê jî Xwe Teala ji me re kir nesîb. Amîn. Wa axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rebbil Rebbê Alemê re.